شڤان û milyaket. Îcar li wê derdorê şivanan bi şev li çolê li ber keriyên xwe nobet digirtin. Milyaketekî xudan ji wan re xuya bû û rûmeta xudan hawîrdora we kêr ronahî. Tirsek mezin ket ser wan, milyaket ji wan re got: netirsin, ez hatime got ez mizgîniya şabûneke mezin bidim we, got ji tevahiya gel re ye. Îro li bajarê Dawît xilaskarek ji we re çêbûye. Ew jî xudan Mesîh e, bile ev ji we re bibe nîşan. Hunê zarokekî di pêçekê de pêçay û di afirekî de razayî bibînin. û ji nişkê ve hêzeke leşkerên ezman bi milyaket re xuya bûn. Pesnê xuda didan û gotin: li bilindahiyan ji Xwedê re rûmet. û li ser erdê li ser wan ên got Xwedê ji wan razî ye silamet. Çaxê milyaket ji dora wan hilkişiya ezmên, şivanan jî ji hev re got: de werin em herin Beytlehemê. û vî tiştê bûyî yê got xudan bi me daye zanîn, bibînin. Îcar ew bi lez çûn wan, Meryem, Ûsif û zarok di afir de razay dîtin. Gava ew dîtin wan, ew xebera got li ser zarok bihîstibûn belav kirin. Hemûyên got ev bihîstin, li tiştên got şivanan ji wan re got şaşman. Lê Meryemê ev xeberên ha hemû di dilê xwe de hildanîn û kûr li ser wan difikirî. Şivan vegeriyan ji bo tiştên dîtî û bihîstî pesnê Xwedê didan û rûmet didanê. Her tiştî bi awayê got ji wan re hatibû gotin û dîtibûn. Çaxê heşt roj temam bûn, ew hat sinetkirin û navê wî Îsa danîn. Ew got hê berî ew bikeve zikê diya xwe, milyaket gotibû: Pirtûka pîroz, İncîl, Silav û rêz xuşk û birayên hêja.